یک جشنوارên dîrokî bi nav û deng li bajarê Reqa Sûra Reqa dîrokî ye ku di navenda bajarê Reqa de wek nala pê ye hespê ye. Ev sûra di sala 772 da ya Zayînê li ser destê Xelîfeya Ebasîyan Ebu Cefer Mensûr hatibû avakirin. Armanc ji avakirina vê sûrê wê demê parastina bajarê Rafîqa bû ku niha navê wî bajarî Reqa ye. سورة الرقة الأثري سورا رقا دیروکی د دما عباسیان ده هاتا آوا کرن. لسر دست خلیفه عباسیان ابو جعفر منصور. وی فرمان دا بو که لکلک باجار بیدا باجار که دن بیتا آوا کرن. گناه بخواه بو رفیقا. ده سال 772 یا زاینی آرمان جا آوا کرنا سوره که باجار رفیقا جشر و طلانان بپارزه. درێژاهیە vê sûrê dema hatî avakirin 5 kilometr bûn. Lê niha bi tenê derdora 3 kilometr nîv ji vê sûrê maye. Sê deriyên vê sûrê sereke hene. Deriyê herî bi nav yê Bexdad e ku Xelîfa Ebasî di rewresmên fermî de bikar da anî û deriyê Reha û yê Cînan jî heye. طول السور 5 كيلو. درێژیا سورا رقا 5 kilometr bûn. Lê niha derdora 3.5 kilometra maye. Sûr ji 164 bircan pêk tê. Bilindahiya sûrê 9 metre. û paniya wê 6 metre. Sûrê sê deriyên serekî hene, ji aliyê Bakur deriyê Roha heye û ji aliyê Rojava Başûr deriyê Cinyan heye. Li şerê rizgarkirina bajarê Reqa ji rêxistina Daişê cî bi cî ji sûra Rafîqa hate wêrankirin. Komîta Çand û Hunerê ya Encûmena Reqa Sivîl piştî avakirina firneyên qirmît beşên hatî wêrankirin ji sûrê ji nû ve ava dike. طبعا نتيجة د انجام شر رزگارکردنا باجار رقا ج کومن چکدار و کتنا موشک و هاونان لسوره گلک زیان لسوره بون نزیکی 20 جسده ج سوره هاتا ویران کرن نها ما چکرنوا سوره دست بکریه. Niha di hindir sûra Reqa dîrokî de bi tenê qonaxa qeçikan û mizgefta kevin ji bajarê Rafîqa yê dîrokî maye. Rêberkalo, Dengê Amerîka, Reqa.